Xwedayê mezinî dilovan, sebrekê bide vî dilê perîşan, şev û roj li min bûne zindan, ez kur dinalim ji derdê Kurdistan. Şêrzad Şerro yê temen 20 salî ku li bajarê Qamişlo jiyan dike ji zaroktiya xwe ve bi kurdewariyê ve girêdaye û di nava lêgerîn li rastiya Kurdistanê de ye. Ji ber ku bavê Şêrzad helbestên Seydayê Cegerxwîn dixwend û ew jî bandor bû, ev pênc sal in dest bi nivîsandina helbestan kiriye. Şêrzad Şerro piştî pênc salan êdî amadekariyên derxistina yekem dîwana xwe dike û dibêje wî navê Kurdistan li dîwanê kiriye û dixwaze bi vê yekê serpêhatiyê gelê Kurd nîşanî her kesî bide. Şêrzad Şerro ji Rojava TV re behsa destpêkirina xwe di warê helbestê de dike. Destpêka min ya helbesta bi rastî ji demek kevin de ye. Hîna hestê min dema biçûk bûm, hestê min pir jêr hebû. Ew jî bandoreke mezin bi Seydayê Cegerxwîn û bavê xwe. Ji ber ku bavê min jî helbestê Cegerxwîn dixwendin û hem jî helbestin dinivîsandin. Ez jî weke bê min da ser vê xetê. Hêdî hêdî min helbest nivîsandin di temenê hejdehan de. Min navê Kurdistan li dîwana xwe kir ji bo ku ez tê de êş û azarên gelê Kurd û dîroka wan bidim xuyakirin. Sala 2024an de min biryar da ku ez bi dîwankê çêkim bi navê Kurdistan. Ew jî bi taybetî navê Kurdistan min lê kir ji ber ku hemî helbestê min û ser Kurdistan bûn. Li ser rewşê Kurdan yê di dîrokê de tê de derbas bûyî hemû tiştên serpêhatiyên ku Kurdan re çêbûyî hemî min kirine bi awayê helbestê min nivîsandine. Di demeke nêzîk de bi hêviya Xwedê ne dûr be em ê di amade bikin vê pirtûkê. Û armanca min jî ji vê dîwana min ya Kurdistan Ji xwe û êşa min e û êşa gelê Kurd ez tênime ser ziman biriya vê pirtûkê re. Hem jî armanca min ya sereke ji bo nifşekî nû werê an jî kesên ku dîroka xwe baş nas bikin. Biriya vê pirtûkê re vê dîwanê de nas bikin serpêhatiyên Kurdan çi kirine, di dema xwe ta Kurd çêbûne heta serdema me ya niha çi serpêhatî bi wa re çêbûne, rewşên ku tê re derbas bûyî, hemî awayê helbestê nivîsandine heger ku yekî bixwînî jî li serê hêsan bê. Awayê helbestê jî pir yê yanî bala mirov bikişîne. Şêrzad Şerro dibêje ku heta sala 2025an dê ev dîwan were weşandin û wê tevahiya serpêhatiyê gelê Kurd tê de werin nivîsîn.